Reutersê raporek belav kir. Ev rapor jî di derbarê pirwise û aboriya Sûriyê de ye. Tê de radigihîne ku aboriya Sûriyê xistiye yanî destê kî de ye niha destê birayê Ehmed El Şara Hazim El Şara de ye. Bi vê yekê dixwazin eynî wekî aboriya berê ya Sûriyê çawa destê malbatekê de bû, niha jî dixwazin bi heman rengî bêxin destê kesekê ango malbata ku desthilatdariyê birêve dibine. Bi vê yekê jî tê gotine. Hazim El Şarî li gelek xebatan re dide meşandin, li gel wîna jî ev xebatên ku têne meşandin jî bi awayekî ne rewa, ne pekan bi gelek kesên din re jî didine meşandin. Heman demê ev yekê dide nîşandan. Çawa ku hikûmeta rejîma Baas aboriya Sûriyê xistibû destê xwe û li gorî berjewendiyê xwe dida meşandin, îro roj ev sanaryo bi Ehmed El Şara û malbata wî dubare dike. Li gel wîna jî ev kesên ku bi Hazim El Şara re têkilî danîne, aboriyê dikine, tu eleqa xwe bi hikûmeta Sûriyê re nîne. Wekî berê dîsa aboriya Sûriyê di bin serdestiya malbatekê de ye. Projeya ji nû ve avakirina Sûriyê, dubarekirina sîstema aboriya berê lê bi kirasekî nû ye. Ev naveroka rapora Reutersê ye ku derheqê hikûmeta veguhêz ya li Sûriyê belav kiriye. Birayê Ehmed El Şer'a Hazim El Şer'a serkêşiya vê proseyê dike, ev jî nîşan dide ku careke din yek malbat aboriya Sûriyê dixin zefta xwe. Li gorî raporê ev gav bi hevkariya karsazê Libnanî Awustralî Ebû Meryem Îbrahîm Sukeriyê tê birêvebirin. Lê hêjayî bîrxistinê ye ku Ebû Meryem bi tawana pêwendiya bi rêxistina terorîst de cezakiriye. Agahiya balkêş ew e ku komîteya berpirsyar bi rengekî fermî ne girêdayî hikûmetê ye lê bi qasî dewletê ye û hevkariyê pê re dike. Bi rengekî veşartî peymanan li gel karsazên girêdayî rejima El Esed îmze dike û ew jî bi milyonan dolaran pereyan didin. Armanc ji vê yekê para herî mezin bidin dewletê yan jî şîrketên girêdayî wê. Komîteya berpirs dest daniye ser sektorên herî girîng yên di nava Sûriyê de. Wekî Siryetel, Feleye Şam a balafirvaniyê. Sandoqa Serweriya Sûriyê di destê Hazim El Şer'î de ye, lê belê ne çavdêrî û ne jî çavkaniya pereyan tê zanîn. Reuters ku xwe dispêre hevpeyvîna sed karsazan û gelek belgeyan van agahiyên berfireh belav dike. Çar dîplomatên welatên rojavayî dibêjin ku bikaranîna kesên veşartî di aboriyê de wê vebirhênana biyanî û baweriya wan a bi Sûriyê nemîne. Lewra tê dîtin ku wekî çawa berê niha gelê Sûriyê û welatên derdorê nedizanin sîstema aboriyê û xezîneya dewleta Sûriyê çawa ye, heman senaryo dubare dibe. Lê vê carê kesayetên cezakirî û têkiliyên bi rêxistinên terorîst re hene dest datînin ser van proseyan. Di wextekê de ku Sûriye hîna welatekî wêranbû ye û pêdivî bi jinûve avakirineke bilez heye.